Îro hûn jî em bêjin hûn beşdarî nava vê şahiyê bûn, ji xwe ev şahî jî pêşengtiya we hat lidarxistin. Em bêjin atmosfera şahiyê çi bû? Îro armanca sereke ya perwerdekirina van zarokan çi ye? Ew îro rok dîrokî ji bo kesên astengdar de ye. Ji bo şahiyekirina wan, fêrkirina wan di him texrîjkirina zarokê me yê beşên xwendekar de di merkeza êrîş de. Rastî merkeza me ji 2021 de hatiye avakirin. Ev dif'a yekemîn e ku em zaroka texrîj dikin. Piştî wê jî ji bo qismên wan ê mehenî me haziriya wê dikin ji bo pêşerojê. Rastî îro coşa û kelecana malbata ku tevlî vê şahiyê him heyecana hemû zarokên ku di vir de fêr bûn di dibistana Şehîd Êrîş de ew bi xwe hişt serkeftina Desteya Kar û Barên Civakî de em wek Desteya Kar û Barên Civakî erkê me yê ku çi kesên astengdar li ku be em wan fêr bikin, em wan Xwendin bikin, him wan fêrî qismên mehenî bikin. Rastî em dîsa dibêjin, em bangawazî dikin ji bo hemû malbatên ku zarokên wan hene, wan bîne fêrî qismên telîmê bikin, him fêrî qismên mehenî bikin di merkeza êrîş de. Deriyê me wek Desteya Karûbarên Civakî vekirî ji bo hemû zaroka de, ji bo pêşeroja wan e. Rastî civak her tim bi rengekî li wan mêze dike, kesekî ku nikarin xwe îdare bikin. Ama îro ro Îsbata wicûda van zarokana bi xwendina wan, fêrkirina wan, êdî ew jî karin xwe îtîmadê li ser xwe bikin ji bo pêşeroja xwe de diyar bikin.